Elhamdulillah, şükür Îro ketine mala xwe. Îro ewel car hatine mala xwe û îro jî elhez îro sersala riya ku tê de şehîd Cîger şehîd ket. 25 nehan 2014 da şehîd Cîger şehîd ket li Kobanê. Û îro jî ez hatim bajarê Reqê, ez hatime mala wî û ez li nir mala wî niha sekinî me. Niha li xanê wî dinêrime, li ewê wî dinêrime zanî û elhemdulillah em vegeriyan be'dî biqasa sal, teqrîben bû şeş sal û hinek yanî ku em ji Reqê derketin û em îro jî vegeriyan hatine ketine mala xwe elhemdulillah û zîkiratê wî têne bîrê min e û zîkiratê me kevn jî têne bîrê me û îro jî elhemdulillah em hatine Reqê û me Reqa jî dîsa rizgar kir. Îro jî sersala wî wezîr hatime xanî wî.